Silêman quwet be ji bo te. Yanî kar û xebatên şaredariyê li bajarê Dirbêsiyê bi çi rengî bi rê ve diçe? Her wiha em dixwazin wê yekê nas bikin beriya demekê civînek di navbera şêniyên bajarê Dirbêsiyê û şaredariya gel de hatibû lidarxistin. Şêniyan jî nerînên xwe di derbarê projeyên sala 2056 de anîbûn ser ziman û gotin gerek ev serrastkirin li bajar çêbibe li gorî nêrîna we. Heta kîjan astê ev xebatên şaredariyê dibin bersiv ji bo rexneyên gel kerem bik. Roj baş Aras, bi rastî jî wek te behs kir, kar û xebatên şaredariyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê berdewam e, ji xwe xizmet wek wezarî ye, çi çêkirina riya bê, çi ji bo projeyên di hundirê bajar e dibe, heta ji bo bexça jî gelek projeyên şaredariya heye. Ji bo bajarê Dirbêsiyê jî wek te got, kar û xebat li vê derê berdewam e. Ji xwe xizmetê ku pêşkêş dikin gelek xizmet in. Ji bo xelkên bajar, ji bo paqejiya bajar û gelek xizmetê din jî pêşkêş dikin. Ji wan jî behs te behs kir berê demekê civîneke di orta rêveberiya bajêr û şaredariya bajarê Dirbêsiyê li aliyekî dê komîn û meclis û xelkên bajarê Dirbêsiyê ew Komxebat hat lidarxistin ji bo nerîna xelkên Dirbêsiyê bigire, ji bo projeyên ku pêwîst be bi rengekî aciz, acil têkeve meriyetê û demek nêzîk de were çêkirin. Bi rastî jî wek hemû bajar rexne hebû, rexendayîn jî hebû lê li aliyekî din jî kar û xebat berdewam e. Ji bo em behsa projeyên ku îsal sala 24, 25 Li bajarê Dirbêsiyê ew kar û xebatê ku tê meşandin, Endezyar Egîd Mesûd bi me re ye, rêveberiya ya hevserokê hevserokê Şaredariya Dirbêsiyê ye. Destpêkê merheba ji we re. Serçava alo salen. Ji bo kar û xebatê we di sala 2024, 2025 ev ku xizmetê hûn pêşkêş dikin, xizmetwezariya ku hûn dikin di aliyê paqijiyê de, di aliyê riya de ji xwe Dem wexta ziftkirina riyayê ya qîrkirina riyayê li aliyekî din jî gelek kar xebatê we hene. Hûn behsa va projana bikin ji bo em hinek pirsên din jî ji we bikin derbarê civînê got derbarê orta we û xelkên û şêniyên Dirbêsiyê de jî daket. Ji xwe silav û rêz ku hûn hatine vê derê wek bajarê Dirbêsiyê. Ji xwe ku hûn dizanin jî wek şaredariya gel helbet yanî ew saziyek xidmetwîzarî ye. Ji bo wê jî Kar û xebat divê tim berdewam be yanî di kêlî bi kêlî gotimî ku berdewam be kar û xebatê wê. Ji bo wê jî ji xwe wek tê xwanêkirin li vê dera hanê li bajarê Dirbêsiyê çi kêmaseyê ku tê de hebûn ew projeyê ku 2024 2025 hatibûn rakirin bi temamî hatin erê çareserkirin yanî wek dibêje hatin pêkanîn yanî li cem e li cem li wek bajarê Dirbêsiyê hin projeyê me ê ziftê hebûn jî him jî li cem me yên serfsehî hebûn jî him jî Ji bona avê te dî wek ku hûn dizanin yanî pirsgirêka avê hinekî ew heye. Ji xwe projeyê me jî me bi giştî me pêk anîn him jî me bi dawî kirin yanî li cih me wek zift sê projeyê ziftê hebûn ew jî me bi dawî kirin dor nêzî 1800 metre 1700 1800 metre bû. Him jî di hundirê bajar jî ew jî hin kolan ê ku hatibûn rûxandin ew jî hebûn li cih me ew jî nêzî 1800 metrî ew jî hat çêkirin di hundirê bajar de. Erê ji aliyê dijî aliyê resîfa di aliyê înara kerebê ew jî projeyê we hebûn gelo? Di aliyê înara de bi rastî ew wek proje di 2025 de tune bûn. Tenê li cem me wek projakî hebû ew jî teben him bi wek şaredarî him jî bi alîkariya gel li cem me kolanek hebû ew jî kolana a li em jê dibêjin bexçeyê Şehîda Zevîn li wê dera hanê bi alîkariya gel ew kolana hanê ji xwe me ronahî kir ji xwe. Ji xwe bajarê Dirbêsiyê li ser sînor dikeve yanî gelek pêwîstiya wê heye û bi rastî jî bi şinkaya xwe tê naskirin. Projeyê we ji bo bexça hebûn, hedîqe ji bo xelkên Dirbêsiyê? Rast e ji xwe ji bona wek şînatê yanî wek di hundirê bajarê Dirbêsiyê de yanî di 2025 de derbas bû. Wek alîkariya te dî bi komîna re him jî bi civakê re nêzî 3000 dar me belav kir yanî wek alîkarî ji şaredariyê jî. Him jî niha ka li cem me jî em projakê hazir dikin. Li cem me bexçeyekê heye nêzî 72 dolimê yanî bi xwe em projeyê hazir dikin. Ew jî di dema pê de înşallah ew jî em pê re dibin ji xwe. Te behsa krîza avê kir rastî jî bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê sedema îsal hişkesalî ser herêmê re derbas bû li aliyekî di dewleta Tirk cema dimiçiqîne yan jî qut dike zuha dike. Ji bo pirsgirêka avê we çawa çareser kir û çareserkirin hîna berdewam e? Ev krîz hîna berdewam e ya çareser bû? Ji xwe rast e yanî ev krîza avê yanî li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî hinekî hebû bi rastî û ew jî û yek jê jî wek bajarê Dirbêsiyê jî heta ev tiştê hanê hebû bi rastî ji xwe ev jî. Sedema bingehîn wek hûn dizanin dewleta dagirker ya Tirkî yanî ew ku avê xwe dike him jî li cihê eletrîkê wan li van deran hate dî dida. Li cime jî ji xwe wek Dirbêsî jî pirsgirêka eletrîkê ew jî ji me re bû wek pirsgirêkê ên ku av jî tedî ew jî bibe mijarekê pirsgirêkê. Ema şaredarî ew jî bi alîkariya gel bi rastî em tê de bi bê yanî em bêjin bi kar û xebat em gihan jî di dorê de encamê de yanî niha neka wek bajarê Dirbêsiyê pirsgirêka avê niha na yekser hatî çareserkirin li gorî wê em kar û xebat dikin ji xwe tune yanî pirsgirêk niha heliye. Ji bo civîna we bi gel re, ji bo projeyên ku sala 2025 26 ê ku pêwîst in têkeve meriyetê de demek pêş de acil were çêkirin. Gelo ew civîn çawa derbas bû? Rexnên gel hebûn. Ji bo wê, ji bo karên hûn acil bikin çi proje we dayî pêşiya çavê xwe ji bo salên pê de hûn çêkin? Rast ji xwe wek kar û xebatê şaredariyê jî beriya demekê ji xwe me civîn hin bi komînê xwe bi giştî rê bi hundirê bajarê Dirbêsiyê gundewarê derdora wê jî him jî bi saziyên me yên civakî yên medenî him jî ê eskerî bi tevahî bi giştî yanî me hatin komkirin gel hev. Tê jî dixwe hatin nîqaşkirin ku proje ku di 2026 de pêwîstiya a bajar em bêjin sereke yanî bi çi hebe. Li gorî wê ji xwe niha ew projana niha tên dîrasetkirin. Li gorî wê em nas bikin wek dibêje ku tiştê ku her ê pêwîst her ê ewlewî çi ye li gorî wê wê bê rakirin ji xwe projana niha hazirtiya wan tê kirin ji xwe. Ji bo paqejiyê bi rastî jî krîzek paqejiyê li bajarê me derdikeve. Hinek sedemê dide ser şaredariyê hin jî dibên gel ne alîkar bi were. Ev ev krîz li Dirbêsiyê jî hebû. Hate çareskirin, çareserkirin yan jî hîn berdewam e. Ji bo paqejiya kolanê Dirbêsiyê hûn çi kar û xebatê dikin? Gelo pirsgirêkê ku hûn wek şaredarî dibînin yanî dibe sedem ku hûn nikanibin xizmetên baş pêşkêşê vî gelî bikin yan jî ku em bêjin erebê wekê min yan jî karmendê wekê min yan jî ku îmkaniyê we tune ne hûn yanî paqejiya Dirbêsiyê miqate bi rastî jî gelek rexne ji bo va tiştana hat. Wallahi ev jî rast e yanî wek krîza paqijiyê ji xwe ev jî gerek em tenê ne wek şaredarî esas bigirin û rast e ew jî kêmasiyê me hene ew jî li gorî derfeta yanî kar û xebatê kirin. Wek hûn dizanin ya aliyatê me yê ku paqijiyê bi taybetavanê hanê pir kevn in yanî tu bêjî nebêjî rojane xera dibin ew jî derfetê şaredarî yanî li gorî wan derfetana kar dike. Lê ama alîkariya gel di vir de gelekî lazim e yanî wextê ku gel bi me re ne alîkar be helbet em ê timî di vê pirsgirêka hanê de jiyan bikin. Dema ku gel alîkar be rastiyek yanî ev pirsgirêka a paqijiyê namîne. Wek got tu çawa meselen li mala xwe li kolana xwe miqate bê eynekê bajar ew jî dibe mala te mezin. Ji bo wê ji xwe eva hanê alîkarî bi rastî yanî alîkariya herî mezin ji civakê tê xwestin. Ji xwe em jî nihaneka di vê hewldana hanê de ne tensîqa xwe hewldanê xwe bi komîna re bi civakê re civînê xwe bi wan re çêdikin. Ji bo ku ew jî bi me re alîkar bin. Yanî wek tu zanî yanî wek me got jî niha derfetê şaredariyê têrê nakênî. Helbet yanî ji ber vê yekê hanê wê krîza hinî yeka paqijiyê berdewam be. Lê ana di vê dema dawiyê de yanî me ew jî me hewldanî pir mezin kirin. Haneka tu bêjî nebêjî yanî krîza a paqijkirinê a paqijiyê jî him jî yanî tu bêjî 80% yanî baş bûyî niha aneka. Spas û serkeftin ji bo xebatê. Ahlan sahlan. Belê Aras wek mêvanê min got ji bo kar û xebatên şehredariya Dirbêsiyê bi rastî jî karek tê kirin. Hinek pirsgirêk hene li pêşiya şehredariyê ji xwe yek ji wan krîzana krîza avê bû wek hûn dizanin zehmetiyek dihat kişandin lê ew krîz hate çareserkirin li aliyekî de krîza paqejiyê bû ew jî 80% hatiye çêkirin ji bo projeyên ziftê û projeyên serf sihî ew jî Kar û xebat ji bo wê tê kirin. Bi rastî jî wek mêvanê min got 1800 mîtro zift yan jî qîr hatibû xesisandin ji rêkê dervî bajêr ve. Qasî wê jî di hundirê bajêr ve hatibû hazirkirin. Ji xwe kar û xebatê wan berdewam e ji bo gelên Dirbêsiyê û heta çi ji wan jî tê wek gorî wan digot ew ê kar û xebatê xwe jî berdewam bike. Belê Aras. Belê Silêman gelekî spas ji bona ke te got bi awayekî zindî ji bajarê Dirbêsiyê li gel me hazir bû û ev agahî bi me re parve kir.